Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te got erê ew ê îşev careke din bi hemû kelecaniya xwe bibe mêvanê mala we. Îşev sê jin li stûdyoya me amade ne. Hem bi munasebeta heştê Adarê em Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê li her sê hevalê xwe pîroz dikin û li hemû jinên kedkar ên cîhanê heştê Adarê pîroz be û em Dilber re dibên. Tu bi xêr hatî Dilber. Em dikarin te nas bikin, tu kî yî, çi kes î, çend salî yî, ji ku yî, bi çi re mijûl î? Ez Dîlber. Navê te nayê dîtin. Li vî alî ye. Erê. Ez ji Qoserê mim. Tu ji Qezê yî. Ez ji Qezê mim. Em dibên em dibên Qezê. 37 salî mim û ez betal im. Betal î? Yanî ez şaredariyê dixebitîm, piştî ku me avêtin em naxebitin. Di hevalê me dibê bila dengê xwe bilind bikin. Strana betaliyê heye tu zanî? Dibê vê betaliyê wez kuştim. Zanî vê stranê? Betalî tu ji betaliyê aciz î? Ez aciz im. Ê xem nîne tu karî karekî bibîn lê. Yanî niha gelek kes bêkar in mixabin. Erê rast. Trajediya vî welatî yê aneka. Te berê bernama me temaşe kiriye? Ê wala belê. Me temaşe kir. Ê kelecaniya te çawa ye? Dilerizî. Hîn derbas nebûye. Tamam tu ji Qoserê ez jî ji Qoserê lê ez min bihîst ku tu Qoserlî bê nav derket. Ez nizanim ez nikarim alîkariya te bikim ha. Paşê hûn nebêjin bine te torpîl kiriye erê? Erê tamam. Tamam baş e. Serkeftin ji bo te. Sağ be spas. Eyşe tu xêr omey? Serçava spas kena. Ê veng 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 çi niyo Eyşe ya. Vengê we saf e. Vengê xwe berz bike. E bik berze ez Eyşe Amed ra yena ez Pasûra wa. Ya. Ez Îrîsarî ya. Endezyar erdan a. Tu xebitiyena? Ez şixuliyena ê ez şixuliyena. Ê baş e gurê to est. Baş e serkeftin to rê. Spas kena. Safiye tu jî bi xêr hatiye. Nav xêrê de bin. Em te jî nas bikin. Navê min Safiya, ez 46 salî me. Em ji te re bên Safiya. Ne were? Wisa bêjin. Belê Kurdî wisa dibêjin damalê de jî. Ji Êlihê me. Bernameya Sîmûrg ku mijara wê rojeva girtîgehan e pêşkêş dikim ez. Belê. Niha vî karî dikim. Te bername temaşe kiriye ji xwe? Belê min temaşe kiriye ez şopînim we. Belê. Ya lê pişta butonê û masê nabe wek pêşkêşvaniya bername. Mamoste çokê min dilerizin dilê min şikestine niha. Yani niha te dî ez li vir im ya. Ku ez werim wir ez ê jî heman. Mirov navê xwe ji bîr dike. Belê bi rastî jî. Lê ez bawer im wê bernameyeke têr bi kelecan û xweş be. Hûn amade ne? Amade. Belê. Rehet li tenê tiştekî ji we dixwazim dengê xwe piçekî bi taybet Eyşe û Dîlber dengê xwe bilind bikin wî. Dengê hevala me Safiya bilind e lê dengê we jî bi reqe piçekî bilind. Em paşê montajê nikarin dengê we bilind bikin. Ger ku hûn amade bin. Amade ne. Û ger ku hûn jî li malên xwe bi hemû kelecaniya meha Adarê amade bin, te guherê dest pê dike. Hewce nake ez bawerim ez qala bernameyê bikim ne wisa? We berê temaşe kiriye, em bi leza beza derbasî pirsên xwe bibin ku kelecaniya we jî bişkê. Heya beşa yekemîn neqede kelecanî naqede ji we re bêjim. Pirsên hêsan in jî lê dîsa ev mesela butonê tenê mesele çi ye? Çavê we li lembeya sor be, guhê we jî li min be, lê pir nefikirin hûn dizanin an nizanin. Ku lemba sor vêket, pê lê kênê. Baş e? Baş. Hûn amade bin? Amade. Te guherê beşa yekemîn dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan dar ber nagire? A. Dara poşmaniyê B. Dara xizaniyê C. Dara şivantiyê D. Dara hogiriyê. Safiye, Eyşe lêxe te lê nexist tu jî lêxe, lêxe, lêxe ji bo maf were ji te re. Safiya masa te vêketiye mafê bersivê yê hevala me Safiya ye. Kîjan dar ber Dara nagire. xizaniyê. Te got erê? Pir bi kelecanim lê ez bêm erê. Hevala me Safiya dibê be dara xizaniyê. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû, Dîlber masa te vêketî mafê bersivê yê te ye. Ez dikim dara poşmanî. Te got erê? Min got erê. Dîlber dibe a dara poşmaniyê ber nagire. Gelo rast e an na? Pîroz dikim saet xweş te jî ecele kir û kelecanî bû. Ne wisa? Belê rast. Û pêlekê nê. Tamam ew jî Pirsa yekem û kelecaniya bernameyê normal e, mirov xweşbîr dike pêlekê. Lê çima ji bo vî tiştî? Ew mesela pêlêkirinê bi taybet ji bo vî tiştî ye, ji bo ku maf derbasî hevalên din ê derbasî masa we bibe, divê hûn pê li butonê kin. Herkê carekê ji xwe hûn pêlêkê ne bersiv bidin wê kelecaniya we biçe. Rehet bin. Erê? Em ketine weka butonê ji ber wê yekê niha bala me li ser butonê ye. Bila çavê we li lembê be û destê we jî erê guhê we li min çavê we li lembê û destê we jî bila li butonê ke. Hûn amade ne? Belê. Ji bo beşa yekem bila pirsa me ya duyemîn bê. Sola kê her tim qul e? A. Cildirûyan B. Soldirûyan C. Şivanan D. Gavanan Dîlber? C. Şivanan. Te got erê? Min got. Dîlber dibê C. Şivanan. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû, Safiya masa te vêketî, mafê bersivê tê. B soldirûyan. Te got erê? Erê. Safiya dibê B soldirûyan. Gelo rast e an na? Saet xweş. Mafê xwe jê girt. Ne wisa sola wan her tim yanî ew ji bo terziya jî dibêjin ya. Dibe cilê wan her tim qetiyayî ye. Ne were? Mesele wisa bû, ez ben qey te ecele kir ji ber wê. Ecele nekin, 30 saniye dema we heye û ji xwe demên pirsên pêş de, beşên duyemîn û sêyemîn de dema bersivê zêdetir e û ji xwe ez we hişyar dikim hûn dikarin di saniya dawî sifir sifir de jî bersiva xwe bidin. Em bi lezabeza derbasî pirsa xwe ya sêyem dibin ji bo ku kelecana Eyşê jî biçe divê Eyşê jî pêl butonê ke. Eyşê lez bike ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan tê cihê vala? Şert ne kom e, şert noqta noqta ye. A. Gom B. Zom C. Dom D. Hom Lêxin çima lê naxin? Safiya masa te veketiye kerem ke mafê bersivê yê te ye. Bi rastî min nebîstiye vê Texmîn bike ji xwe re. Evokê ez ê texmîn bikim bes. Şert ne kom e. Mantiq şert ne kom e. Yan gom e yan dom e ji her duka yek e ez zanim. 5 saniye te mane. Belê. C dom. Te got erê? Erê. Safiya dibe C dom. Gelo rast e an na? Saet xweş. Ne were şert ne kombûyîne ya girîng ku mirov dom bike. Saet xweş te pîroz dikim. Hûn çima pêl butona nakin? Pêl butona nakin rehet bin. Erê êdî vayê hatin ji xwe pirsa çara û paşê pirsa pêncem vê beşa xelas dibe. Rehet bin pêlêkê nê. Hûn niha adapteyî Ez ji bo we dibêm ha van tiştan niha. Yani niha ez ez naxwazim şîreta bikim te lê tenê wek hişyarî ku bila haya we jî hebe. Guh nedin pirsê aqwasî pêlekê ne zaten 30 saniye we heye hûn bifikirin dîsa dem heye hûn bixwînin baş e. Ku hûn wisa bikin heya dawiyê jî hûn ê her car pê re negîrin ji ber ku hûn pir difikirin ka zanin nizanî we lembe dît pêlekê ne baş e. Wek awantaj ku bînin bîra we ji bo ku Hûn karîbin sê kes li ber xwe bidin yanî li hemberî hevdu. Amade ne? Belê, em amade ne. Belê mamoste, amade. Bila beşa yekem biqedê. Ya heştê adarê ha newsa. Me bi coş dest pê kir divê bi coş be were ne were coşa jinên û di hevalên rejiyê bi isra guhê min qul kirin hevalên rejiyê dibe bi taybet dengê Eyşe û Dîlber kêm e. Ne were ji we re strana bêjim ya jî divê hûn strana bêjin wele çima. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî amade bin ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan cînavka kesane ya tewandiye? A. Ez B. Tu C. Em D. Me. Lêxe dû ber lêxe. Safiya masrefê ketiye. D. Me. Te got erê? Erê. Safiya dibe D. Me. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Pir hejmar bû yek hejmar bû min got gelo min tamam belê belê erê tewandiye rast erê. Ne werê. Em dibên me wisa kir van bi kar jî tînin ne werê. Belê ya tewandiye ez zanim bes bi carekê re bi rastî jî li dema Yani pişta wê masê û butonê pir cuda ye. Bi rastî jî mamoste yanî ev ev tiştekî rast e. Malê em pir rehet Wê çaxê divê kesek gazina ji kesên ku tê vir û pirsên pir hêsan pê dernaxin kesek gazina neke. Ez her car dibêjim kerem kin werin em binerin kî berxe kî beran e ne wisa? Berê bîlgîsar ma hemin yanî ew ma winya vê hemin ma raşt vat vê eka ma mîtiya ma nezan nomê wê eka tu pesê em ne zanin nomê wê vay. Aram be rehet be tamam. Beno. Em hatin pirsa xwe pêncema beş qediya. Lêxin. Erê. Hûn amade bin? Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan ne dengbêjekî herêma Efrînê ye? A. Cemîl Horo B. Baqî Xido C. Elî Tîco D. Bavê Selah. Safiya. Ji ber ku li Efrînê bi navê bav bi navê bav tên nasîn Elî Tîco yan A ye yan C ye ji her du ka yek ez wisa Texmîn dikim ji ber ku nizanim. 5 saniyên te mane. A Cemîl Horo dibêjim ez. Te got erê? Erê. Safiya dibe A Cemîl Horo. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû Eyşê masa te vêketî mafê bersivê tê. Ya ezik tom nezonene ama ezik Texmîn bik. Fikrene ki cewa. C. Elî Tico. Te got erê? Eyşê dibê C Elî Tico. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Dîlber masa te vêketî mafê bersivê yê tê ye. Ez jî bêjim bavê Selah. Te got erê? Min got. Dengê xwe jî bilind ke Dîlber dibê de bavê Selah gelo rast e an na? Êm ez diçim. Êm ez diçim. Canê we sax be em didin xatirê kelecaniya we. Ji ber ku pênc pirs qediyan lê hîn jî kelecaniya we pir zêde ye. Ji bo kelecaniya we biçe ez çi bikim? Tiştekî ez ku ji bo we bikim destê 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 safiya xwe dan dane. Em binerin di encama beşa yekem de rewşa puanan çi ye? Dîlber 1000 puan, Eyşe mixabin ji ber ku qet rast bersiv nedaye bê puan e û Safiya jî 5000 puanê xwe heye. Lê qet bi puana nexapin. Beşa yek jî, du do jî, sisê jî qet bi puana nexapin ji ber ku beşa fînalê û pirsên 100% rewş serobin dibin. Moralê xwe xira nekin lê dibê ji bo vê kelecaniya we çi bikin? Tiştekî. Êh ev beş qediya. Em hatin ku? Em hatin beşa duyemîn. Amade ne? Belê. Erê çima na? Ger ku hûn jî amade bin, te got erê beşa duyemîn dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan navçeyeke Semsûrê ye? A. Bazarcix B. Siwêrek C. Kolik D. Şîro Safiya. Bazarcix nîne ya Mereşê ye, Siwêrek jî ya Rihayê ye. Şîro û Kolik yek ji wan e bi rastî lê Îca kîjan e? Min nebihîstiye. Îca ez û şensê xwe. Tu şensê xwe çakê texmîn bike. Ez ê biçekê bifikirim mamoste. Ez ê bêm kolik. Te got erê? Erê. Safiya dibe C kolik. Gelo rast e an na? Saet xweş. Pîroz dikim. Ji ber ku navê wan î Kurdî ne wisa em Kurd di navên bajara de yanî bajarên xwe em dizanin lê bajarên derdorê gelek cara ku rêya me jî pê neketibe mirov normal e ku nizanîbe lê mirov navê wan î Kurdî divê. Zanîbe ji ber ku em li Kurdistanê dijîn. Te pîroz dikim saet xweş em derbasî pirsa duyemîn bûn. Amade ne? Dengê xweş serê xwe. Ez û Eyşe em ewsa li hev dikin îro wisa. Veng bide Eyşe veng bide. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Xaldî Yezdanê kê ye? A. Urartuyan B. Mediyan C. Subaruyan D. Naîriyan Safiya. Weke ku di hişê min de maye B. Mediyan. Te got erê? Erê. Safiya dibê B. Mediyan. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Eyşe ma site vê ketiye. Yani ez ê tom nezona ama ez vona a. Urartuyan. Te got erê? Erê. Eyşe dibe a Urartuyan. Gelo rast e an na? Saet xweş Eyşe. Tamam kelecanî çû. Qediya. Qediya. Baş e. Bize derî vekir êdî. Sekinî sekinî paşê pêlek li derî xist derî vekir. Erê. Uja ji bilî meseleya pêl butonê kirin dema mirov pirseke ji xwe rast jî dide bi rastî mirov êdî aram dibe mirov rehet dibe dema mirov dikeve azmûna jî wexta pirsên destpêkê mirov di nav de dimîne tu xwêdam ser serê me de dikevin îja ji me re digotin wexta hûn ketin azmûnên zanîngehê wan Mamosteyê me wisa şîret li me dikirin. Digot we nerî ku pir zehmet e hûn tê de asê man, digot derbas kin. Herin lê hûn ê paşê li wan vegerin. Îca ji bo wê mirov wexta destpêkê hinek pirsan rast bibersivîne, kelecanî wisa diçe û mirov aram dibe. Îca Eyşê jî aram bû ez bawer im. Em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin ji bo vê beşê amade ne? Û ger ku temaşemayên me jî bi hemû kelecaniya bernameya te goerê û bi kelecaniya coşa meha Adarê li benda pirsê bin, ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan ne bûyereke fizîkî ye? A. Qeşagirtina avê B. Çêkirina seleteyê C. Xerabûna kartolan D. Avêtina şimikê. Lêxin lêxin Eyşe maste veketiyê kerem ke. A. Ez vana A. Kîjan ne bûyereke fizîkî ye? Ne fizîkî ye. Ji bo ku tu ecele neke ez dîsa dipirsim. Ji ber ku tu ji ber kelecaniya xwe pir niha lez dike 30 saniye te heye. Ya belkî te rast jî gotibe ez nizanim lê tenê ecele neke. Ez fona A ye. Kîjan ne bûyereke fizîkî ye. Goştarî te yani a min rast yani ez fona A. Te got erê? Eyşe dibe A qeşagirtina avê. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Safiya masa te vê ketî mafê bersivê yê te ye. Baş e, xerabûna kartolan bûyereke fizîkî ye. Avêtina şimikê û çêkirina salatê. Avêtina şimikê çalak yanî tiştekî ku mirov pêk tîne. Salate jî ji ber ku têne hûrkirin ew jî Yanî guhertinek çêdike di aliyê fizîkî de û wisa diçim yanî bi rastî. Û pênc saniye te Avêtina mane. şimikê dibêjim. Te got erê? Erê. Safiya dibe de avêtina şimikê. Gelo rast e an na? Mixabin xelet e û masa te vê neket. Ji ber ku erê çima tam ji bo wê Di demek xelet de mirov te pir êdî di wextekî ne rast te lê xistiye ji bo wê masa te tu ba te bigota çi? Min bigotana xerabûna kartolû. Em binerin gelo kîjan ne bûyereke fizîkî bû? Çünkü Kartol ku xera bibin veger paş te tune. Bûyerên fizîkî û kîmyayî ne were? Qeşa av qeşa digire dîsa dibe av. Ew kimyasal nine yani xera bine kimyasal ev. Na xera nabe kî. Ma xera dibe. Dema ku qeşa digire. Xera bibe nema çi. Ku xera ku qeşa av qeşa girt dîsa dibe av. Dîsa bûz digire. Ne? Şimik te avêt dîsa şimik e. Dîs vedigere. Ne ji ber wê îca vana. Ne bûyerek e. Ne bûyerek e erê. Ji ber ku we xelet fêm kir ez bawer im ji ber wê. Yana rehetî dikarîbû ji xwe bersiv bidaya. Kartol ku xera bû şûnde nema dibe kartola berê. Canê we sax be. Xweş bû lê xwezî bihata vê masê jî. Wexta tê her sê masan xweş dibe zanî wisa li ber hevdu didin. Em hatin pirsa xwe ya çarem ê we ev beş qedand ha. Welleh jî hatîne erê erê. Leza beza. Yanî meha adarê ye û coşa jina way xelas qediya. Ger ku hûn amade bin û temaşevayên me jî li benda pirsê bin ji bo beşa duyem bila pirsa me ya çarem bê. Kîjan gaz cîhanê ji tîrêjên rojê yên ziyandar diparêze? A. Oksîjen B. Ozon C. Hîdrojen D. Azot Eyşe? B. Ozon. Te got erê? Erê. Eyşe dibêje B. Ozon. Gelo rast e an na? Her bijî Eyşe, te pîroz dikim, saet xweş. Êdî xelas ne kelecan. Xelas bî, derbas bî. Ne were êdî derbas bû, pir xweş, te pîroz dikim Dor dor ozon. fam nekene tu têke qevî. Wexto ku tu fam nîkerd, Ez pers. min rê vaj ez reyna to rê biwanê. Bena? Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya pêncem ya vê beşê bin û ev beş diqede êdî. Wow çi xweş. Ji bo beşa duyem bila pirsa me ya pêncemîn bê. Mem û Zîna Ehmedê Xanî ji kîjan çeşnê wêjeya klasîk e? A. Xezel B. Qesîde C. Rubayî D. Mesnewî. Safiya. Mem û Zîna Ehmedê Xanî kîjan çeşnê wêjeya klasîk e? Yanî qesîde ye lê ez ne bawerim dixwazim hinekî dî jî bifikirim. Dema te heye hîna hîna 20 saniye heye 20 saniye bro kar niye xera bikin. Wisa difikirim ez. Be qesîde dibêjim. Te got erê? Erê. Safiya dibê be qesîde. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Eyşe masî te vê ketiye. Ez zik tom nezona ama ez fikriyene kî a. Xezel. Te got erê? Erê. Eyşe dibê a xezel. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Dilber masa te vê ketî mafê bersivê yê te ye. Dem heye na? Dem erê 20 saniye heye. Em dibêm C Rubayî. Te got erê? Dilber dibê C Rubayî. Gelo rast e an na? Ka ez çi bikim? Yani ka ez çi bikim? Welle. Canê we sax be. Mesnewî. Îca ger ku ji xwe mirov bi wêjeyê re pir ne wisa eleqeyeke me re taybet tune bin mirov dikare yanî vî tiştî nizanîbe. Lê dedî ji ber ku Mem û Zîn û Ehmedê Xanê mirov dibe ku di wê re di bîra me re mabe. Lê ji xwe em awe îro yek heya vê dira jî yek carî em didin xatirê kelecaniya we. Ne hûn pir bi kelecan in û kelecaniya we aneka Bandoreke negatîf heya vê dira li we kir, îcar bira ji vê beşê û şûnde êdî vê kelecaniya bandoreke pozîtîf li we bike. Em binerin puan di çi halî de ne. Gelo rewşa puanan çi ye? Ne çi rewş e? Na na çima? Dîlber 1000 puanê xwe heye, Eyşe 4500 puan û Safiya jî bûye 8000 puan. Lê qet li van puana mêze nekin û ne pê bixapin ne dilê xwe pê xweş kin, heta beşa fînalê mirov nizane çi diqewime. Sero bin dibe. Ji ber pirsên 100% ku ana me bipirsin, puanê we an dibin du qat an jî nîvco dibin û di beşa fînalê ji xwe her pirsek 10,000 puan e, dikarin 50,000 puan bistînin ku gişa rast bersiv bidin. Îcar niha em hatin pirsên 100%. Van pirsana yek bi yek zê bipirsim. Ku bixwazin ez ê ji we bipirsim. Çima? Ku tu rast bersiv bidî puanê te dibe du qat. Tu şaş bersiv bidî puanê te nîvco dibe. Dîsa şaş bersiv bide dîsa nîvco dibe. Dîsa şaş bersiv dîsa nîvco dibe. Sê cara mafê we heye. Lê we carekê bersiv da xelet e û êdî hûn dibên ez disekinim ez êdî qet tiştekî nizanim ez naxwazim puanê min nîvco nebe hûn karin vekişin. Baş e? Lê beriya her tiştî zê pirsim. Dîlber tu pirsa ji 100% dixwazî an na? Ez dixwazim. Dengê te nayê be Ez Dîlber. dixwazim. Ez dixwazim mamoste. Ya tu ji qezeyî dengê te çima ne bilind e? Em mirovên ji qezê yanî ji Qoserê dengê me her car bûye mijara civînên saziyê jî deng bilindiya dengê min yanî dibên tona dengê te pir bilind e. Dîlber tu jî Qoserê ye. Dengê te qey tu li Qoserê mezin nebûyî. Belê li wir mezin. Wê çaxê ya min ya min anormal e. Pirsa 100% dixwazî? Belê. Ji bo Dîlber bila pirsa me ya 100% bê. Kîjan lîstik li ser pişta hespê tê lîstin? A. Cirîd B. Birrê C. Veşartok D. Pêncok. Veşartok, pencok ez wana zanim tu mê di nebihîstiye. Birrê. Baş mêzeke te teqez bihîstiye. Ez îdia dikim te tenê yek ji vana nebihîstiye lê êdinê te hemû bihîstine. Baş bifikire. Yanî kîjan çawa tê lîstin, çawa di bîra te, di bin hişê te de maye. Di pirs me dem tune, dem ji bo vî tiştê tune. Tu tînê bîra xwe, gelo van peyvana li ku hatibûn gotin, wisa mirov xeyal dike, tiştên berê tîne bîra xwe. Îja xwe bi xwe li bêjingê xe mesela çi, kîjan teqez ne ew e. Tu kîjana dizane ji vana? Pêncok herhalde heftok in yani ago kevra pênc kevra merê dilîze. Tam îja wisa ê ku tu zani wan bavêj. Em wana zaten me avêt veşartok jî zaten ago xwe vedişêrin merê hevdu dibînin. Em bêjin te ew jî avêt man du heb. Birê birê Birrê. Birrê. E wisa tê gotin birrê. Cirît. Cirît ne wilo ez rast. E cirît. Li gora ku te li bêjingê xist man du heb. An cirîd e an birrê li gora te. Cirît. Ez ê bêm be birrê. Te got erê? Belê. Dîlber dibêje be birrê gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû. Ama min nebîstî rastî. Ê hîn jî mafê te heye tu bersiv bidî? He. Erê erê. Tamamî çaxê a cirit. Te got erê? Dilber dibêje a cirît gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Îja hela cirîdê bîn ber çavê xwe. Li ser pişta hespan e dar destê wan de ne. Te na ez Dibe ku te nelîstî lê teqez te dîtiye te dîmenê wê dîtine. Serê tîran e. Erê. Te dîmenê wê dîtine. Hesinin û tûjin. Birê jî du du tîm in, du taxim in. Em bêjin niha ez ez werim din avêra navbera we re derbas bibim. Ew dişewitin diçin ji lîstikê derdikevin. Hevdu dibirrin. Du tîm hene êriş dikin, xwe diparêzin, qeleya wan heye. Cirîd ji xwe bêtir re bêjin li herêma Serhedê ji xwe Pir tê lîstin, hîn jî tê lîstin yanî cirît. Lê birê li gund dilîstin. Tê bîra, tê bîra min mezinê me dilîstin li gund. Wek deng zaten ew navê hebikî naskirina bû belkî ew bama demekî. Ji birrînê tê ji xwe dibirin yanî ew wan dibirin. Îja me herin cem Eyşê. Eyşê tu tu persê 100% wazena an na? Ya vana doreke miyetiya. Puanê min biqedîk ez van wezana. Tu wazena? Tamam ji bo Eyşê bila pirsa 100% bê. Fermandarê Kartacayî yê ku li hemberî Romayê têkoşiyaye û wek bavê stratejiyê tê binavkirin. A. Spartakus B. Pîrus C. Hannibal D. Hasdrubal. Yani evana a Spartaküs. Î nomeno bîno yen ez nêzonena û tênê ez nas kena ez vajû. Te got erê? Erê. Ayşe dibe a Spartakus. Gelo rast e an na? Ê, te tenê ew nas dikir ne ew bû. Wê çaxê ê ku tu wan nas nake. Îca bîne bîra xwe dibe ku di bin hişê te de hebe. Teqez te ev nav bihîstine ji ciyekî. Hannibal nîn Nî bîno nezona ya. Û tu dikare vekişe tu bêje temam ez bersiv nadim. Ma ew mafê te jî hey. Î bîno noma e nezona yanî. Ez yanî me vajî da baş o. Panim bixe. Tu zon. Mecbûr nî. Tamam tu vedikişe. Ne were? Tamam Eyşê vekişiya em binerin gelo bersiva rast çi bû? Hannibal. Îja ev taktîk û stratejiyeke baş e ku tu qet nizanîbî rîske ji xwe puan diçin mirov vekişe. Yanî xweş ez ez bim ez ê vekişim. Ji ber ku pirs bê tu mecbûr e bersiv bide. Carna digotin pirs hat ku ez nexwazim ez bersiv nedim nabe. Digot bila temaşevan ji xwe bersiv bidin. Temaşevan pirsê bibînin. Çayên te sax be puanê te nêvî bûn. Lê ne problem e hîna du beş li pêşiya me ne. Me herin cem hevala xwe Safiya. Tu pirsa ji te dîsa dixwazî an na? Belê dixwazim. Dixwazî? Belê. Ji bo hevala me Safiya bira pirsa 100% bê. Gulaşa Sumoyê ya kijan welatî ye? A. Kore B. Filîpîn C. Japonya D. Endonezya. Ez ê pêşî bibêjim Japonya ji xwe ku Japonya dernekeve ez ê cara duyem jî ez ê bersivê bidim. Ya yekem dibêjim C Japonya. Te got erê? Erê. Safiya dibe C Japonya gelo rast e an na? Piroz dikim saet xweş. A ku pêşî were ser zimanê me re mirov bêje mirov qet wenda nake. Û ji xwe ev 4-5 bername ne kî li wê koşê ye bi ser dikeve. Erê. Şansê min wê Nizanim çi di wê masê de heye. Te pîroz dikim saet xweş em binerin encama pirsên 100% de rewşa puanan bû çi? Dîlber 1000 puan, Eyşe 2250 puan û Safiya bi firê ketiye wiyê 16000 puan. Lê wek min got ji ber puana ne dilê xwe pir xweş bikin û hevalên ku puanê wan kêm e ne hûn jî pûsa biraqa moralê we xerab bibe. Ez zanim ez zanim bê çi hatiye serê Te di berê temaşe kiriye ne were? Ji ber wê yekê ez qet Yani beşa yekem, duyem bi sifir puana bûne fînalîst. Belê. Ne were? Di beşa fînalê de rewş dikare ser û bin bibe. Îca veya çima ji wer dibin bo ku hûn çima gelek cara çir çer dibe dizanî tam wek qoseriya axivî ne çer dibe. Gelek cara çi dibe hûn dizanin? Beşa yekem duyem wisa nikarin pê lêkênê ya jî beşa yekem duyem baş in beşa siya hinekî demoralize dibin dev ji butonê berdin nema pê lê dikênê. Ew wisa disekin her kes pê lê dike paşê ji bo Ji bo ne eyb be pêl butonê dikin ji bo ku vêya hûn nekin erê teqez moralê xwe xera nekin baş e û ji xwe meha adarê çênabe moralê jina xera bibe. Rast e tundî pir e li ser jinê mixabin lê dîsa jî divê mirov dikare bi moralekî bilind Em jî berxwedêr in mamoste. Têbikoşe û bi ber xwe bide ne wisa li hemberî zilma zilma hişmendiya mêr. Ê em hatin beşa Sêyem, taybetmendiyek beşa sêyem heye, em ê li dengekî gudarî bikin. Piştî wî dengî ez ê pirsê bipirsim. Baş e? Amade ne? Em amade ne. Te got erê, beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo beşa sêyemîn û pirsa yekem bila dengê me bê. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Ev dengê ku hûn dibîzin ê kîjan ajalî ye? A. Wawik B. Gur C. Hirç D. Sivore. Safiya. B. Deqekê. Wawik. 60 saniye te heye Safiya çima ecele? Tamam belê. Hirç nîne, sivore jî nîne ez zanim ji xwe. Deng wayî tê. Heval bila deng were. Baş e kim bersin me da. A wawik. Te got erê? Erê. Safiya dibe A wawik. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Tam ji bo vî tiştê ecele ne tiştekî baş e. Ne were? Dengê wawikê puan bi te da qezenç kirin. Te pîroz dikim. We dengê wawika bihîstiye qet wisa ji nêz ve? No. Tu li gund jiyaye? Na. Eyşe tu? Ez biya pîl de vengê ci yani qij biya gava Cem we cem we cem we çi yayî li cem we niha pir in. Gava ma qij bî ma dew divê yan bacî ma dev re wêje nîno vîrê min ya. Te ji nêz de bihîstine? Na min ji nêz ve nebihîstibû bi rastî lê dengê gur hinekî Ya dengê herî dawî kir ku Ê gur dirêjtir e wisa E dirêjtir e lewma. Belê. Dibe zurra zurra gurayê ne were. Mirov ji wir dikare ji xwe ê hirçê hinekî din ji xwe û na ewqasî dirêj naçe. Em ê derbasî pirsa xwe ya duyem bibin ji bo beşa sêyem. Safiya bi firê keta Eyşe, Dîlber tiştekî bikin li ber xwe bidin wî. Ma lezik done perû e ne Tamam jin te dî divê bi hevdû re têbikoşin. Lê divê bername de divê hûn li hemberî hev têbikoşin. Ka ez çi bikim? Hûn amade bin û ger ku temaşevayên me jî bi hemû kelecaniya te got erê û me gotibû çi? Bi coşa meha adarê li benda pirsê bin. Ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya duyemîn bê. Şerê ku wek şerê pêşîn ê di navbera rojavayî û rojhilatiyan de tê binavkirin. A. Şerê Gawgamela B. Seferên Xaçparêzan C. Şerê Kartacayê D. Şerê Troyayê. Safiya? Safiya mase eyar kirî wer xuyayî. Yanî bi rastî Tê texmîn bike. Erê ez ê texmîn bikim ez nizanim. Rojavayî û rojhilatî. Wek şerê pêşîn. Min Gawgamela ji xwe nebihîstiye. Ê xaçparêzan seferên xaçparêzan şerê pêşîn di navbera rojavayî rojhilatiyan de na. Ez û şensê xwe ez bêjim û şensê xwe. Jî ez nizanim belê. Dema te diçe 5 saniyên te mane. Be seferên xaçparêzan dibe. Te got erê? Erê. Safiya dibe be seferên xaçparêzan. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû Eyşe masa te veketî mafê bersivê yê tê. Ya ezik zê eva Safiye va jî ez û şansê û ezik va jî a şerê. Şerê Gawgamela. Te got erê? Erê. Eyşe dibe a şerê Gawgamela gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû Dîlber masa te vê ketî mafê bersivê yê te ye. Dengê xwe bilind ke Dîlber. Mamoste yanî ez jî ez ê texmîn bikim. Ez û şensê xwe. Tu şensê xwe. Erê wele. Ez ê bêm deh şerê Troyayê. Te got erê? Dîlber dibe de şerê Troyayê. Gelo rast e an na? Saet xweş. Tu şensê xwe şensê te hebû. Şensê xwe. Wexta ku mirov pirsên wisa dîrokê mirov ne haydar mecbûr mirov texmîn bike ji xwe. Û ku wisa mase diçe cem masê ê herî dawî ji xwe bi şens e. Me du jê birin. Erê du jê çi rast e. We pirs westand wê jî bersiv da. Wek mesela zeytûna westiyayî. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin. Em hêdî dî ber fînalê ve diçin. Haya we jê heyî ne? Çi zû ne were çi zû were. Wala çi zû. Kelecan ya we nema ne were. Baş e baş xweş diçe. Hûn amade ne? Belê em amade in. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Li cîhanê welatê ku herî zêde genim hildiberîne kîjan e? A. Rûsya B. Çîn C. Hindistan D. DYA Dîlber yanî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ez ê bêm Rûsya A. Te guherê? Dîlber dibêje A Rûsya gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Safiya ma site vêketî mafê bersivê yê te ye. Baş e. Ya rastî ez jî min jî min got Rûsyayê heta şerê niha ku dest pê kir wisa digotin em ê di aliyê ewkê de. Ne Amerîkaya ez dizanim. Çîn jî ne di warê genim de hilberîn na genim de. Welatê ku herî zêde genim hildiberîne. Hindistan wek ku Hindistan ne wisa difikirim zanim. Deh saniye te mane. Ez ê bêm C Hindistan. Te got erê? Erê. Safiya dibêje C Hindistan. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû Eyşe mafê bersivê yê te ye. Ya ez ê bona de Amerîka. Te got erê? Erê. Eyşe dibêje de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Gelo rast e an na? Mixabin dera sofî genimî çi anî serê we? Genim. Nedihat bîra me yani ez Rusya. Rusya we ji ber ku niha şerê niha we got belkî wê eleqedar me pirsî. Rast. Genimê gişt. Qey. Canê we sax be. Yanî embarên geniman. Erê ê pir cem Rusya serê me got. Çîn. Çîn e. Canê we sax be, em hatin pirsa xwe ya çarem ya vê beşê û piştî pirseke din ev beş diqede û dîsa pirsên 100% tên. We her siya jî bersivên rast daye ne wisa di vê pirsê de beşê de erê. Ji ber ku di beşekê de kesek qet bersivek rast nede, mafê wanî pirsên 100% bistîne tune ye, bila haya we jê hebe. Haya we ji vê heqîqeta bernameya me û heqîqetek nexweş e mirov ji te dî ku bersiv nede wan pirsan nikarîbe. Lê ji bo ku Rekabet çêbibe rêgezek wisa ya vê bernameyê heye. Hûn amade bin? Em amade. Ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya çaremîn bê. Cara pêşîn di kîjan salê de li fezayê kişik ango setrenc hatiye lîstin? A 1960, B 1970, C 1980, D 1990. Safiya? Yani 64 bû çûyîna fezayê ku em yani 60 ne 60 wê demê dema ku ez bifikirim her sê din kişik hatiye lîstin. Rastî min vê bûyerê qet nebihîstiye lê. Tabii çûn çûn erê çima kişikî jer. Salên notî de demeke nêze bi rastî salên Cara pêşîn. Cara pêşî yanî ku piştî şêstî be yan heftê 64 bû berê yanî. Ez ê bêm be 1970. Te got erê? Erê. Safiye dibê be 1970. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Spas. Te baş li bêjingê xist. Wexta mirov xweş li bêjingê dixe ne were. Hûn ji ber bernameyê wisa bêdeng in ya her car wisa wek karakterekî wek wisa bêdeng û deng kêm ne ji ber kelacaniya bernameyê tenê ye ne wisa? Yani her du jî. Her du jî. Baş e em hatin pirsa xwe ya pêncem û ev beşî diqede paşê em diçin fînalê. Ne were? Hinekî din berxwedan. Amade bin û ger ku temaşevanên me jî bi hemû kelecaniya xwe li benda pirsê bin ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya pêncem bê. Daristanên ku wek pişikên cîhanê tên binavkirin kîjan in? A. Sinharaca B. Kongo C. Tongas D. Amazon. Eyşe? B. Te got erê? Erê. Eyşe dibe B. Kongo. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Dilber masa te veketî mafê bersivê yê te ye. Ez ê bim de Amazon. Te got erê? Min got. Dilber dibêje de Amazon. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Eşe çima ecele dikî? Te pir acele dikî. Ne were pir lez dikî. Mesela lezê ye hinekî. Ne were Amazon wek pişikên cîhanê ne. Em binerin rewşa puana çi ye. Ka em berê xwe bidin rewşa puanan. Dîlber 4750 puan, Eyşe 2250 puan û Safiya bûye 26000 puan. Firiyaye jî hûn karî bin zeft bikin îcar. Hûn karî bin zeft bikin. Îca aniha em dîsa hatin kî dirê em hatin pirsên sedî sed. Te rast bersiv dayê te Ayşe te qet bers Ayşe te çi kir Ayşe? Ne were tê nikarîbe pirsên 100% bigire pêşî me ji Dîlber bipirsin. Dîlber tu pirsa 100% dixwazî an na? Wala puanê min hindik in ama piştî jî bela were. Bila were. Ji bo Dîlber bila pirsa me ya 100% bê. Jina ku di dîrokê de cara yekemîn destûrnameya tibê wergirtiye û bûye bijîşk. A. Elizabeth Blackwell B. Patricia Era Bett C. Agnodice D. Trotula Ecele neke, dem tune ye. Jina ku di dîrokê de cara yekemîn destûrnameya tibê wergirtiye û bûye bijîşk. Ez ê bêm A. Elizabeth. Blackwell. Blackwell. Te got erê? Min got erê. Dilber dibê A. Elizabeth Blackwell. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Di vê hefteya heştê Adarê de jineke ku yekem destûrnameya tibê wergirtiye bi jineke pêşbaza te got erê puan da qezençkirin saet xweş. Eyşê biborîne. Em ê berê xwe bidin Safiya. Safiya tu pirsa 100% dixwazî an na? Di vê beşê de bila bimîne mamoste. Kêfa xwe yê. Baş e, wê çaxê em ê ca dîsa li rewşa puana mêze bikin. Em binerin piştî Dîlber rewşa puanan çi ye? Di encama pirsên 100% de Dîlber bû 8500 puan, Eyşe mixabin ji ber ku mafê wê pirsa 100% tune bû 2250 puanê xwe diparêze, Safiya jî. Wek taktîk ji ber ku pirs nexwest ew jî 26 hezarê xwe diparêze û berê xwe didin beşa fînalê. Ê. Hûn amade ne? Belê em amade ne. Îjar dema berxwedanê ya ne were bira reqreqa butona be wisa. Wekî reqreqa mertalan. Di beşa fînalê de mafê we yê ku hûn pirsê bidin guhertin heye lê bi 5000 puan. Pirs hat we got qet ez naxwazim bersiv bidim û lê bifikirin ku pirsa bê jî ku hûn ji xwe nizanîbin 5000 puanê we diçe yan jî tu dibê ez di navbera vebijêrka navbera şiqa dimam ez dixwazim vebijêrkek xelet jê bê avêtin bimînin sê heb 2500 puan. Yek çû hîn jî hûn di nava erênayê de ne dikarin yeka din jî bidin avêtin dimînin du vebijêrk lê 5000 puanê we diçe. Mafê we yê jokerê ne vana. Uca di vê beşê de kesek şaş bersiv bide naçe masê dinê bila haya we jê hebe. Û dîsa kesek qet bersiv nede di pênc pirsa de jî mafê wan î pirsên 100% tune ye. Ji ber ku gelek cara qedera lîstikê di mesela pirsên 100% de ye. Baş e? Te guherê beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Qesra Şîrîn a ku bi peymana dabeşkirina Kurdistanê navdar e, niha navçeya kîjan parêzgehê ye? A. Silêmanî B. Mehabad C. Kirmaşan D. Îlam Safiye lê nexistin ji ber ku maf naçe ji wan re. Maf mafê te ye, dem tune ye. Dem tune ye. Tamam. Ji ber ku ji xwe maf neçe ji wan re dîtin ku te lê xist lê nexistin. Kele teslîm kirin wisa. Bê berxwedan. Qesra Şîrîn. Peymana dabeşkirina Kurdistanê navdar e, niha navçeya kîjan parêzgehê ye? Berê Qesra Şîrîn bûbû du perçe ji xwe, Rojhilat û Gelo navçeya kîjan bajarî ji vanayî? Kîjan parêzgehê yan jî? Yanî ne ê Silêmanî ye weke ku ez zanim. Qesra Şîrîn. Mamoste tiştê heyî jî min ji bîr kir bi rastî. Her tişt tevlî hev bû. Wisa tenê pêlekê têr nake yanî ne wisa? Pêl butonekî mirov jê safî nabe. Em dikarin 3000 puan gurete me. Mamoste vebijêrkekê em jê dikarin bavêjin. Çawa? Em vebijêrkekê jê dinavêtin. Ji bo Safiye em vebijêrkek xelet jê dinavêtin. Mehabad çû. Mamosteyeke dî jî ez dixwazim. Ji bo Safiya bila vebijêrkeke din a xelet jê bê avêtin. Wê demê ez ê bibêjim C Kirmaşan. Te got erê? Erê. Safiya dibê C Kirmaşan. Gelo rast e an na? Saet xweş Safiya. Ji vê re dibên taktîk. Bijî. Te pîroz dikim. Dîsa te 5000 puanê xwe feda kir lê dîsa 5000 puan qezenc kir. Mêze bê moral nebin ha lêxin. Erê? Dereng dimînin lêxin. Hûn piçekî dereng dimînin ji ber wê. Yana hûn jî dikarin bilezînin. Ger ku amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya duyem ya fînalê bibin. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan amûreke muzîkê ye? A. Duzele B. Dutilî C. Dupênc D. Du pê. Safiya? Du tilî gelo kanûn yani bi du tilî li kanûnê didin ya? Nizanim. Ez muzîkjenim lê ez nikarim ji te Ama tiştekî bêjim. amûreke muzîkê ye dibêje. Ez bersiva vêya zanim lê ez nikarim ji te re bêjim. Ez zanim mamoste. Belê herî baş tu dizanî ez zanim lê Na, du rica pênc dikim. du pênc Du pênc weke ku notayekê ye wisa tê ji min re nizanim yanî dibe ku ez şaş bim jî. Du zele mamoste min qet nebihîstiye wan ya rastî jî heta îro. Navbera te û muzîkê çawa ye? Mixabin ne baş e. Yanî ez bes li guhdarîkirinê hez Li çi dikim. guhdarî dikî? Hunermendên ma muzîkê bi taybetî Reklama dike ha. Koma ma, orkestra ma, jin ma. Rastî jî dengê dengê hevalên jin min her tim ez guhdarî dikim û pir xweş in. Ser salê de jî we bername bi wan re çêkiribû. Baş e ku bersivên xelet didan ji ber ku me li wan guhdarî kir. Dûzele Dûzele weke ku min bihîstiye lê ne wek weke ku ne amûreke muzîkê ye bi rastî dûzele. Navbera dûzele û dûtilî de mame mamosteya rastî. Wê çaxê tê texmîn bikî. Em dikarin bavêjin dîsa? Mafekî me yê wisa Erê erê heye? mafê te heye di her pirsê de heye. Mamoste kam yekê bavêjin wê demê? Ji bo Safiya bila vebijêrkek xelet jê biçe. Tamam, ew çi ye ji xwe min nezanî. Bixwazî dikarî yeka dijî bide avêtin. Ku perê te pir in, Belê puanê te bila pir in. yekê dî jî bê biç, bila jê biçe mamoste. Ji bo Safiya bila vebijêrkeke din a xelet jê biçe. Çênebû. Yanî dizele weke ku min bihîstiye lê du pênc, du pênc çi ye gelo du pênc? Du pênc. Du pênc. Weke ku rîtmeke ew du pênc. Yanî wisa rîtm dema ku tê girtin. Gelo navê amûrekê ye di heman demê de? Welleh ez zanim lê nikarim bêjim. Mamoste, niha ez bersivê bidim û xelet be êdî mafeke dî namîne ji xwe ne? Na ji xwe namîne erê. Yanî henî çûn ji ber ku her du jî çûn. Piştî çû me kev dû. Dilê min dibê bêje dûzele lê. Pirtûkek wisa ye dibê li dû dilê xwe biçe. Dû dilê xwe biçime rast e. Bi rastî jî wek rîtmekê ye du pênc lê ew jî bi hunerê ve yanî bi muzîkê ve girêdayî ye. Dûzele ez ne mamoste ez dibêjim dûzele. Te got erê? Erê. Safiya dibe a duzele. Gelo rast e an na? Mamoste duzele çi ye? Zan tiştekî çawa ye? Zil qamiş e. Du qamiş. Ewsa kinnik e. Belê ew ê Kinnik e. Bi orijinalê wan ji hestiyên teyran tên çêkirin û du deng jê tên. Yek dengê esasî yê din jî bêjin melodiyê lê dixe. Li hêla Şemzînayê lê li Rojhilatê Kurdistanê hîn jî pir tê bikaranîn. Du pênc. Lê li hêla Colemêrgê na du pênc ne tiştek. Tişte ne tiştek ne Du pênc çîka bîra min tê. Du pênc. Ne tiştek e. Tamam ne tiştek e baş e. Ya êdin êdin ne tiştek bûn. Duzele, dengê duzelê û dengê tilûmê deryaya reş yê li em bêjin Laza, dengê wan nêzî hev in ji ber ku ya binê wê jî duzil in. E. Yani ne wek zirnê ye ji xwe tu duzele niha lêkeve, duzele û amûrê din gişiyê pifkirinê lêkevin tu dibê ev duzele ye. Saya pêşbirkê em gelek tiştan jî hîn dibin mamoste bi rastî. Duzele ji xwe ji du qamiş e, zil qamiş e. Îja min got em dizanim em nikarî bibêjim çi bikim. Îja heval no lêxin. E wê lêxist jî dîsa lêxin wisa pir mirov dibe qey yekcarî tenê ew di bernameyê de ye. Hevala me Safiye di bernameyê de ye. Erê lêxin rica dikim ji we. Ji xwe maye du tedî du pirs lê ji kerema xwe lêxin yani dev ji butonê. We dev ji butonê berdaha. Wek wisa kele teslîm kir. Dev ji butonê bernedin. Baş e? Dibe? Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Deryavanê Spanyayî yê ku bi komkujiya Aztekiyan navdar e. A. Bolívar B. Hernán Cortés C. Alberto Fujimori D. Julio Puper Lêxin, lêxin. Eyşe? Yani ez nezona ama nomê ci ona Dengê xwe jî bilind bike. Tom ez nezona ama ev ona C. Alberto. Ona yenim re. Dema te heye ji xwe re bifikire. Ecele neke, çima ecele dikî? Qey tu lez kena? Qey tu ecele kena? De nezona, nî bînoyî ke nezona çik baş. Puanê te hindek in yan te ji xwe re? Puanê min qediye. Enik mesela puanê min qediye yani. Puanê te kêm in yana? Hînî puanê min yek biqediye se ez ê. Te got erê? Ayşe dibê C. Alberto Fujimori gelo rast e an na? Ax Eyşe, lê mixabin derbasî masê din nabin. Lê puanê te neçûna. Di vir de tu xelet bide, bersiv bidî puan naçe. Tenê te puan qezenc nekir. Lê xwazî te qezenc bikira, xweş baya. Heyî texmînek we, Dîlber? Tu ba te bigota kî? Ma me bigotana Newton be Harnen. Safiye te bigota kî? Mamoste ji ber ku navekî îspanyayî ye Cortes yanî navekî îspanyayî ye min jî min ê bigota Hernan Cortes. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Hernan Cortes. Çima ecele dikî Eyşe ya? He? Li cem me kesên ku pir ecele dikin divê ma tu heftmehî çêbûyî. Canê te sax be xem nîne. Îja wê lê xist êdin lê nexist. Lêxin ya heyran. Em dibînin ku lê dixe em. Na na dîsa jî pêl butonê bikin. Yanî wek dîmen belkî hûn ferq nakin lê ji vir de weke ku te dî we yekcarî dev ji bernameyê berdayî wisa xuya dike ji ber wê teqez û lez ecele pêl butonê kin pir baş dibe em hatin pirsa xwe ya çarem amade ne? Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan yekeya bingehîn a giyanweran e? A. Atom B. DNA C. Ribozom D. Şane Safiya? Belê niha. Yekeya bingehîn a giyanweran. Yanî ez wek atom dizanim lê dibe ku min bingeha giyanweran. Gelo kîjan e? Atom, DNA, ribozom û şane. Atom ji xwe wekî herî biçûk in. Bingeha giyanweran. Yekeya bingehîn. Yekeya bingehîn a giyanweran. Şane nîne. Mamoste em dikarin nasa yeke yekê bavêjin. Erê, Ji ber ku di navbera atom û DNAyê de mam rastî. Tu dixwazî em vebijêrkek xelet jê bidin avêtin? Em bavêjin. Ji bo hevala me Safiya bira vebijêrkek xelet jê biçe. Niha jî navbera atom û rîbozomê de ma. Herê te pir in Safiya. Pir in em rast e mamoste em dikarin Puanê te pir in. Kêfa xwe yanî. Ku tu bixwazî dikarî. Belê mamoste em bavêjin yeke dî jî. Ji bo hevala me Safiya bila vebijêrkeke din a xelet jê biçe. Çû. Belê a atom. Te got erê? Erê. Safiya dibêje a atom. Gelo rast e an na? Mixabin Safiya. Atom ji bo madeyan, şane ji bo giyaneweran. Ne warê? Ji ber wê canê te sax be, xem nîne. Te 5000 puanê xwe feda kir lê ji xwe puanê te têra xwe hebûn. Ne problem e. Em hatin pirsa dawî. Kê ji we qet rast bersiv nedayê? Eyşê te rast bersiv da qet? Te jî qet neda Dîlber? Wek min yek da. Wek ku te yek da. Ne were? Wek gawî tê bîra me. Erê. Lê ka ja paşê me dîsa ji xwe herî ana piştî vê pirsê me li rewşa puana mêze bikin. Ger ku ew ê 100% lîstin qedera lîstikê diyar neke qedera fînalîstiyê êdî kî bilind be ew fînalîst e. Ama na ku wê bandorê lê bike em ê ji xwe pirsa ji we bipirsin. Em hatin Pirsa xwe ya fînalê. Amade ne? Amade ne. Çawa amade ne ya? Tamam baş e. Na ez dixwazim tenê wisa hinkî motivasyona we bilind bikim. Ji ber ku motivasyona we ket. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan hem helbestkarekî navdar e hem jî faşîstekî çavsor e? A. James Joyce B. Eliot C. Ezra Pound D. Yeats Lêxin. Safya. Kîjan hem helbestkarekî navdar e hem jî faşîstekî çavsor e. Pirsa fînalê yanî ya. Nîne bi rastî belê. Mamoste di nava du vebijêrkan de me ez niha ya rastî. Ez ê dîsa jê bide avêtin. Belê ez ê dîsa jê bidim avêtin. Puanê hevala me têr dikin ne were? Ji bo vebijêrka bide avêtin. Oo dibên puanê pir. Baş e wê demê. Bila be mamoste. Bila biçe? Bila biçe yek Ji bo hevala me Safiya bila vebijêrkek xelet jê biçe. Çû. Belê. A çû. James Joyce çû. Yanî ez baş ne Tu pê ne emîn erê ne emînim zêde lê ez ê bêm Eliot. B. Go erê? Erê. Safiya dibê B Eliot. Gelo rast e an na? Mixabin Safiya, di vê pirsê de jî me nikarî min puan bidin te. Hûn bana wê kîjan? Wê bigota kîjan? Eyşê te bigota kîjan? D. Em jî bigota C. Em binerin gelo ev helbestvanê navdar û faşîstê çavsor kî bû? Ezra Pound. Xem nîne canê te sax be. Ne were. Saxtir. Spas. Lê qet mafê pirsên 100% hiç nehat lê em binerin ka rewşa puana çi ye dibe ku em qet nelîzin ne were. Em binerin di encama beşa fînalê de rewşa puanan çi ye. Dîlber 8500 puan, Eyşe mixabin di 2250 puanî de asê ma û Safiya bû 28500 puan. Bi vî awayî ne hewce ye em 100% bilîzin jî Dîlber puanê xwe bike du qat jî nagêje hevala me Safiya. Fînalîsta vê heftê. Kî ye? Hevala me Safiya çepikek ji bo hevala me Safiya te pîroz dikim. Ê çawa derbas bû? Karî bû baştir baya bi rastî Nerê karî baştir bû xweş bû ama kelacaniya me neçû. Yani mesela butonê heya dawî Buton jî çênedibû yani Heya dawî jî safî yani. Evê kelecaniya butonê neçû pir êdî wisa ma û Tu jî û Eyşe jî pir konsantreyî pirsê dibûn. Ya em pirsê em hingê em dixwînin em Ewe butonê ji qet bîr we dikirin. Ha, buton ji bîr lembaya û dikir buton rast. ji bîr dikir. Ya na teqez heger ku we pê li butonê bikira ez bawer im ew ê di navbera we her siya heya fînalê jî ew ê puan biçûyana û bihatana. Pîroz dikim. Sağ ol, spas. Xweş bû. Erê wala xweş bû. Spas. Eyşe. Eyşe bawayekî bêdeng tenê keniya. Çike ku ev spikê çiniyo. E ne baş be ona biba ama. Çawa tiştekî bike mesela te mesela te pêl butonê kira. Çendek 10000. Te tiştekî nekira te pêl butonê kira ma çi bikim? Heya min î soruyu efom bikî ew niya heva Yani deng jî kêm bû pêl butonê jî nekir. Canê te sax be, spas. Bernameyeke xweş bû bi rastî jî we kelecaniyek cuda da bernameya me. Ê Safiya! Mamoste bi rastî ez û hevala xwe Ayşe me bi hevdu re biryar da û me serî li bernameyê da. Car carna me bi hev re temaşe jî dikir. Lê ew ji min zîrektir bû li ber erê yanî Ber ekranê. Li ber ekranê ji min zîrektir bû bi rastî. Wey te dor neda kesekî Safiya. Kelecana vê derê bi rastî jî kelecanek. Dora butonê neda kesekî. Pir xweş bû ez wisa bibêjim. Ez gelekî kêfxweş bûm. Em jî pir kêfxweş bûn. Tevlî vê bernameyê bûn. Bi wesîleya bernameya we em jî dixwazin heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ê Cîhanê di serî de jinên ku ji bo azadiyê têdikoşin, ji bo mafên jinan niha di girtîgehan de ne, dîl hatine girtin. Em di serî de roja wan û ê hemî jinan pîroz dikin. Em jî Û Newroz jî tê, em Newrozê jî li hemû gelê Kurd pîroz dikin. Belê. Serî de jinên ku li stûdyoyê bûn mêvanên bernameya me, Roja Jinên Kedkarên Cîhanê heştê Adarê li we her siya berî her kesî niha hûn li vir in, li we pîroz be. Û li hemû temaşevanên me û li her derê cîhanê hemû jinên kedkar û tekoşer pîroz dikin bi munasebeta meha Adarê. Îca ji bo ku hûn dilê xwe jî ji me negrin, ji bo ku dilê we jî ji me nemîne, em ê wisa diyariyên biçûçik bidin we. Spas Dîlber ji bo ku tev li bernameya me bû. Saet xweş. Eyşe her çiqasî dengê te qet nehat me jî. Spas. Spas hevala me Safiya. Spas dikim. Sawê. Bernameyeke xweş bû, dikarî bû bi kelecantir baye ger ku we pêl butonê kiriba lê xem nîne. Careke din we pîroz dikin, spas ji bo beşdarbûna we. Belê temaşevanên hêja, careke din bi hemû vê carê bi kelecaniya meha Adarê û bi taybet jî bi coşa heştê Adarê me dawî li bernameya xwe anî. Berî ku em dawî li bernameya xwe bînin careke din bi munasebeta meha Adarê û heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê li hemû jinan û di serî de jî li jinên Kurd pîroz dikin. Heya bernameyeke din ya te go erê bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.